Bordûmana supayê Tirkiya bo ser gundên devera Amêdiyê ya berdewam e û vê çendê jî zerarên herî mezin ber bi hawlatiyan ketîne. Di niha de deverên Nêrwewrêkan û Berwarîbalan û Nihêl û Berêgarey berdewam li jêr hêrişên supayê Tirkiya de ye û zerar ber bi milk û malên hawlatiyên van gundan ketîne. Ji ber hindê hawlatî dixwazin çareyek li vê rewşa wan a metirsîdar bihê dîtin. Ev roke rojane jî xelkê devera Amêdê tête topbaran kirin û gund û deverê wê têne topbaran kirin. Ev bihar e û xelkê çite gil û giya û dîsan xelkê çite nav raz û bîstanê dixwe. Mixabin ev gelek kes di vê deverê têne şehîd kirin û kêm endam bûn. Ev roke bi kîstê xwe çûyîne û hîç berpirs hîç lêpirsînek nehatiye kirin û hîç behsek jî nîne. Yanî xelkek ev roke bi rastî heyata xwe bêzar bûye. Ev roke xelkek eger derî ve hebîtin dê van devera hemiya çûr ket û dê berdetin. Hema dê bo hikûmeta Tirkiyê û dê bo wan kes hêlêtin ev roke yê piştevaniya wan dikin. Eva teqrîben 20 sal e em ser gundê xwe hatîn û bi êşê Tirka û bi topxanên Tirka. Yanî em neyên derkevîn, em çine pişta şara an. Eva gundê me kevçû me ser gundê xwe dixwe pazê xwe dan ken, heywana xwe dan ken, zeviyê xwe ken. Dok ev qeyranê jî belkî nebû. Bas ev hikmeta me yê herêmê yê xwe bêdeng kiriye eva 20 sal e topan me den û me dikujin û tesîrê me dikin û axwe me dibazîn kes çi sehbeta wî ser nake. Û em dixwazin hikmeta xwe dikin ev ê tiştê rast în. Heke şirîk nebî bila rast în. Jiyara beşeka zor ya hawlatiyên vê deverê li ser jiyara gundewariyê ye, lê berdewamiya bordûmanê çi mifay ji gundên xwe nabînin. Û Xwedê heke min bi rastî bêjît miletê me ji gelekê bêzor bî ji hikûmeta me ya herêmê. Taywara têyêt yo li gundul det, topa têyêt yo li gundul det, ne xidan ne şivan şê derkevît, ne yek şê pişte zozona xwe, êk ne şêtin bi xwe derkevîte derveyê aqarê xwe. Ev ala me kire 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 îbreta hesê dîno. Wextê Saddamî em ne pêjon derkevîn ber top û taywarê to. Ev e tirk jî hatin hemo yo bûye guhronkorî. Ew bin ev e hatin. Yanî heke mirov mirov çi bêje hingî em ê gozinot kin ma em gozinot çi bikin. Hikûmet xwe çi bit xwe bînin hikûmet xwe tê nagihînin. Hikûmet mirov çi bit hikûmet orî kor ore. Ev e çendîn sal e sinûrê vê deverê ji layê firoke û topxaneyên supayê Tirkiye ve dihête bordûmankirin, ta niha jî hîç helwîstekê fermî ji layê layenên peywendîdar ve nebûye. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.